Pêxemberê Xwedê hebî silavêt Xwedê li ser bin, demê miriyek veşardiba, da li hindav qebrê wî rast dîtin û da bêjîtin daxwaza lêborîna guneha bo birayê xwe bikin û daxwazê ji Rebbil Alemînî bikin ev mirovel cewabê xwe law bidetin û xwe li ser peyva La îlahe îllallah ragirîtin. Çinkî vê gavê dê pisyar lê hêne vekirin. Ev xwe evî mirovî eger dinyayê de xwe ragirtbîtin ser peyva La îlahe îllallah û xwe neguhorî bîtin yê wesanê nebîtin her wekî dibêjin çawa hewa têtin wesa bêdera xwe dabîte veba Eve dê cewabê xwe law dete. Belê duayê bisilmana bo miriya fayde tiyen. Ber hindê tiştekê gelekê pê tiviye wextê bisilmanek bimirîtin evê çûyne vese ziyaretî ser qebrê wî veşartina wî bêhnekê hindava qebrê wî rastin û dua bo bikin. Rebbil Alemîn duayê diwana dê qebîl ketin.